Eya tu arid dikê. Beriya dest pê dikim jî ez dixwazim wana em li mêkin dihû qerarek derket manê vê aîlid me êl Hesekê. Bi rastî dibêjê îş dîri de dinirê îş dîri de dinirê ne wekî î dikişînê el we derê. Hûn zanin çiqas miletê me koçber bî vê yanî di jivistanê de û di wextê sermê de û di germê de Ji Efrîn çûn Şehba û ji Şehba çûn Heleb û ji Heleb çûn Hesekê. Ji Efrîn derketin bi herbê, ji Şehba derketin bi herbê, ji Heleb derketin çûn Hesekê dîsa bi herb. Duh qerar derket orta ekê dest pê bikin royê duşemê 400 aîlekê biftê li Efrîn. Ekê bi hevdora kom bibin li Hesekê û paşê qafîlekê here Efrîn. Xêr e negî bi hevdora manê eçqa çênebê manê zehmê çênebê. Waw do vê xeber ez dixwînim Xwedê honî bîrê min me çiqas car di vê kinîseyê de ji miletê me re li mê kir. Di herbê de û di wextê çetin de û di wextê ferelqê de ez ji xwestit li vi derê tên bîrê gêndiyo çiqas car me bi destê hev digirt û me li mê kir ji vê kinîseyê re manê miletê me. Xwedê me qenc e, Xwedê me ezîm e. Ew xweş e dengê me dibîsê. Emîn. Emîn ehebe. Emîn. Ala nas hazırım, okey? Tamam. Bi rastî vê rojê di me ê em tê ro derbas dibin vê tirsê em tê ro derbas dibin vê tewetur ê em tê ro derbas dibin. Hona ez enwanekê digerîm ji vê gotinê ro min gotiye Xudan Ez çi enwan dînim, ez kê çi dengim di vê zurfê teng de, kê çi bi xelkê re bêjim. Wextê tirs erdê tije dike, em ê li ku derê silometî bibînin? Wextê her derekê em darin tirs, em ê li ku derê aştî bibînin, em ê li ku derê silometiyê bibînin? Bi rastî wîn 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 muleheza dikin di rûwê de çend car tu navê herb dibîsê? Tu şûrê tirs dibîsê, tu rûyê çend cur vê şûr dibîsê, edek en Facebook, edek ser TikTok, edek ser holato, edek ser qenotê ê ixbaro. Hîn ne bes wanokî, noko pir kes hene id cevdi bo nêzîk grûp çê kirine, heger gi dengek tê dibê bum, dibê te bîst, heta lew nebîst dibê jî tînê bîrê, te bîst. Û bi rastî milo em waqiî bin û milo em heqîqî bin li pîşê Xwedê. Vê sibê wî nehatine min bibîstin, wî nehatine cem min. Ez jî bi wan re em hatine cem kê, em hatine pîşê şûrê wî ê xwe fehs kin. Tirs heye? Tirs heye? Hinek di dilî ne. Dibe ez bawermend im. Heger ge bi min heye, mumkin bêjîn no. Ez dixwazim ez te re bêjim saet saet, deqe deqe, sani sani tirs heye. Tirs ji çi heye Ax Hemûdê? Di Şerqil Ewsat de vê vê fetreyê em tê re derbas dibin. Di Şerqil Ewsat de em tim ê tişt dibîsin. Wextê em bi musteqbelê qiçko difikirin em dibîsin tiştkê çêbibê. Vê tişt di hundir me de çi çêdike? Tirs. Eşxasê bi dergîstî tirs çêdike. Eşxasêkê meşrû vekin tirs kê çêbibê. Û çêdibe eşxasê qiçkê xwe di mektebê de tirs çêdibe. Eşxasê li Libnanê rûniştine tirs çêdibe. Hûn zanin aîlen di navberê me de hene na ku aîle wan mumkin tu ye vê mumkin dengkirin ji te re ye. Heger gi kes dibîse derê Sûriyê vê aîle ditirsê. Heger kes ji pîşêgên di disêfirê ditirsê. Lenî tirs şuurekî heqîqî ye. Tirs ne tiştekî wela me pê bîstiye. Ez dixwazim vê sibê ev ter bêjim, kê ter got kesên bawermend natirsê? Milo vê zirûf çetin in bes milo em ser hev di çetin nekin okey? Zirûf berê çetin in bes milo em ser hev di çetin nekin. Heger kes tirsî mebêje tu bawermend e. Lê kengî Kîtab Muqedes bi ma re got merî bawermend natirsê? Ez dixwazim ez te re bêjim Dawûd natirsî. Tirsî ew no. Ew ê bêlin, Facebook bêlin, hûn bimirin bide bisê. Dawûd tirsî lê no. Okey. Êliya tirsî ew no. Were dixwazim ez te re bêjim îmanê te ji Êliya mekintir e? Te ji Êliya pirtir xizmet Xwedê kir? Te heyatê xwe tekrîs kir ji Êliya pirtir? Tu ser şûrê xwe ser şûrê Xwedê dimeşê ji Êliya pirtir? No. Ez dixwazim ez te re bêjim wexti ku. Derdorî ginde tirs çêbî, tirs ket dilê ginde, heta law wê şexso bawermend bî. Ne bes wano kî, ez dixwazim ez te re bêjim, telemîzê Mesîh tirsîn ew no. Mesîh bi gêndiyo re bî lê no. Ew jî tirsîn. Okey. Ji ber wê di Şerq el Awsat de em tê de dieyşin de eşxasin disêfrin pîşê me vê tişt dêlê tirs di hindir me de çêbê. Ne bes wano. Wextê eşxasin ji me vo nêzîk malê xwe bar dikin mumkin derin Sûriyê dîso tirs heye. Wextê ez difikirim ez herim Sûriyê dîso tirs heye. Xêr tirs heye, tirs ji çi heye? Tirs qosî em difikirin ser musteqbel. Ecebakê sibo çi bibê? Ecebakê çi bibê? Herb, herb, dengê herb, tirs, edem eman, edem eman, tu zanê? Erto xelk li çi digerê? Cîk el ez ez bisitrim, cîk elê. Meselen wî zanin aîlen li viderê ne, aîlen nakol cem e li viderê ne, li viderê rûniştine, malê xwe girtin, Li cinûbîn malê xwe girtin û hatin. Li we vê mala we pere kirê, we filan kir, li we wîn gwînikê xwe we perê xwe gî kirinê, ino gwînikê we yewmî heta we vê hewş anî ser hev de, erê bes tirs heye. Ne bes tirs heye, emen tune ye. Ji ber wê hîro ez dixwazim ano vê vê şûr wextê tirs pir bibe. Em ê li ku derê silometî bînin? Cem Yesû ekîd. Bes bi çi rêkê? Û bi çi tonî Kîtab Muqedes ber me dielmîne? Kîtab Muqedes ber me naelmîne tirs tune ye. Belê, dibêje tirs heye, bes wextê tirs heye gerek wîn çi bikin? Emîn? Wano du soz hene, du we'd hene, em kê wano bi hevdu re bixwînin ji Kîtab Muqedes. Leanî eheba du netîce hene herb Û tirs konê bike. Tirs konê bike, tirs me qiyode ke em ji Xwedê bi dûr kefin. Netîce, ew heva netîce. Pir eşxas hene netîce tirsê ji Xwedê bi dûr ketin û pir eşxas hene di domnî herbê de, di domnî tirsê de ji Xwedê vo nêzîk bîn. Di rêk hene. Rêkek tirs dêlê tu ji Xwedê vo dûr bê û rêkek heye dêlê wextê tirsê de em çû werin cem Xwedê û em ji Xwedê vo nêzîk bin. Mewdûê me ne tirs heye lê no, mewdûê me tirs heye, bes wextê tirs hebe em derin ku derê? Em çi dikin? Gerek em çi bikin? Hev pirs tê pirskirin ew no. Em çi bikin? Tirs heye û mewcûd e. Lê Kîtab Muqedes ne bes birînê xeber dê, Kîtab Muqedes dermên jî xeber dê. Emîn? Ji ber wê em kê Ishah ke em kê jê çend oyeto bin û ishahê din di peymanê ecar de em kê jê çend oyeto bi hevdu re bixwînin. Ê kitab vê re ne ji Eşeya 41 Eşeya 41 ji me re xeber dide. Saha bi şekil cemaî. Eşeya 41 ji me re xeber dide, Xwedê sûret dike ji me re xeber dide, qise dike û no remzî ji me re xeber dide. Wextê em vê sûret dixwînin, Ew wextê em vê qisat dixwînin, her kesek ji me vê qisat bi heyatê xwe muqerene ke. Mebêje vê mewdû Ehdil Qedîm bî, xwedî me hûro ye, dihû ye û hûro ye û sibo ye. Huwe ems wel yewm we îlel ebed. Tiştê peymanê kevin do ji me ji hatiye wizmişkirin ne ji me re ye. Belê. Kul el kîtab muha bîhî min Allah. Ji tekwîn do û heta ru'ye. Di Eşe'ya 41 de ez dixwazim wana ayet 5 em hevdu re bixwînin. Sûretek heye, qisetek heye, Xwedê xiyan dike, dibêje, dibêje nazirtu Vê ew çavê min, ez cem xwe bixwînim. We giyo bi hevdu re vekir. Dibê nazartu el-Cezair nazarat el-Cezair fexafet atraf el-ard irteadet iqterebet ve caet binire ser çi deyn dike? Ser deyn dike dibêje êrîşek heye, herbek heye, qisa dike ona ji me re xeber dide, qisa dike mecazî dibêje wextê nêzîk bî tirsî irteadet feqterebet ve caet dibêje ayet 6 dibêje her kesek Bi îdin re huri dike. Dibêje, Kul wahid yusaid sahibehu ve yequl li axihi teşedded. Ne bes weno kî dibêje, Feşeddede en-necar es-saig es-saqil bil-matraqa ad-darib ala. Sindan qailan an al-ilham huwa ceyyid femakkenahu bimesamîr hetta la yeteqelqel. Xwedê ji vidarê ji me re xeber dê, dibêje miletin hene, şuûbin hene, wextê herb nêzîk be, wextê êrîş nêzîk be, dibêje bi xwe bi xwe bi hevdu re dibêjin teşeddet, teşeddet, zeîf mebe, herbî tê tirs heye, bes bes zeîf mebe, bes dibêje dibêje dixwazin bi mîxo bi mîxo bi quwetê xwe çi bikin? Timsolno xwe çêkin û timsolno xwe bisebtînin, manê çi? Manê neherikê. Hev sûret Xwedê ji Pêxember Eşeya re xeber dê. Ne bes wenokî, dibêje êy î î ewsano çê dike, î timsalo çê dike, dibêje bi hevdu dibêjin yella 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 vê Olon hebîbî pir saet xweş. Wow. Dibêje vê vê keskê me xelos bike, vê tiştê em çê dikin, vê qudretê me kiriyê. Yalla yalla hevê me xelos bike. Yanê şûrik me kirin dibê ber dilê xwe ov direşînin. Okey. Ayet 8 dibêje Emma ente ya İsrail abdî. Eywa. Di vê derê de ji me re xuyan dike ne nev ser milet deyn dike. Ser miletkî wesenî deyn dike. Paşê ser miletê İsrail deyn dike. Dibêje Îsraîl lê tu, tu ne wekî vê eşxwesno e. Miletê min, tu ne wekî van eşxwesno e. Yê Ye'qûb ellezî ixtirtehu nisil Îbrahîm xelîlî ellezî emsektehu min atraf el ard we min aqsaha da'ewtuhu we qultu leke ente ebdî ixtirtuke Ayet dehe. Binir sozê Xwedê. Hev ne sozê min e okey. Sek sozê Xwedê ji min û te ro çi ye? La texaf li'nî me'ak. La teteleffet li'nî îlahuk. Qed eyyedtuke we a'entuke we addadtuke biyemîn birrî. Me kirmanco me çiqas cor vê tişt îxtîbar kir. Me wehm ji xwe re çêkir û me got herb tê bes ekîd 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 ez ne pir mutekidim ekîd vê tiştkê min himoye dike. Bes paşê dibêjê binirin binirin ê di ayetê di ayetê heft de dibêjê dibêjê Ji xwe re tiştin çêkirin û bi mîxo kiton mextnê wextê manê herbê çi nebe? Manê ne hezê. Bes wextê herb hot vê tiştî niko nê gindiyo hîmayet kirin. Bes sûretik din Xwedê pêş me dike dibêje ya Yaqûb te ne wenokî ye. Yê tînê bîrê Yaqûb dibêje berî go dibêje min te îxtiyar kir. Ena îxtartuke. Îro ez dixwazim ez te re bêjim, tu li vê ciyî ye, heger ku tu mu'min e, heger ku tu bawermend e, ez dixwazim ez te re bêjim ne te Xwedê îxtiyar kir, wî tu îxtiyar kir. Yaqûb, wextê herb derdorî te çêdibe, miletê min wextê şer derdorî te çêdibe, wextê tirs derdorî te çêdibe, Xwedê şûrin heye tînê bîrê me. Tînê bîrê me. Dibêje min tu îxtiyar kir, ji nisil Îbrahîm Xelîlî, paşê dibêje ellezî emsektuhu min atraf el-ard we min aqtariha da'awtuhu Ez dixwazim ez te re bêjim ew wînin bîrê xwe wînin bîrê te. Ekîde dawê Xwedê ji te re ye? Te şexsekî med'û e? Te şexsekî med'û e ji Yesûa de? Yesûa te dawet kirî ew no. Heger gi no dîsa fersend heye. Her kes ji me xwe xwe fehs ke hîro li pişê Xwedê. Tînê bîrê min, tînê bîrê Yaqûb. Dibêje, We qultu leke ente ebdî, extertuke we lem arfuduke, la texef. Vê ayetê diha em kê parça bikin bi hevdu re. Bisekin ser çi deyn dikê. Na mil honokî na rê. Xwedê wextê bi Yaqûb re dibêje, La texef. La texef li'ennî me'ak, la teteleffet li'ennî îlahuk, qed eyyedtuke we a'entuke we addadtuke biyemîn birrî. Ez dixwazim ser vê tişt ê çûçik talîq kim ê yekê, La texef li'ennî me'ak e. Em di vir de dibînin Xwedê bi Yaqûb re nabêje, bi miletê Îsraîl re nabêje ez kim mişkilo ji heyatê we rakim. Wa got. Wa got, Ha vê we'd ji ji Yaqûb re, vê we'd ji min û te re ye di dimnî mişkilo de. Xwedê negot, Metirse, ez bi te re me, ekê mişkilo rakim, got no. Lê mişkileke hebe û di hundir mişkilê de ez kê bi te re bim. Ez kê bi te re bim. Mişkile hebe, mişkilekê hebe, mişkilekê hebe. Bes di dimnî mişkilê de gerek tu sîqet bikê, tu ne bi tenê, tu ne wekê, tu ne wekê şiûbê ê derdorî xwe ye. Xwedî te xweş e, Xwedê te ne mirî ye. Yaqûb, min li wer bîrê te, min tu îxtiyar kir û tu hindo bî, tu kûr bî. Her kes çiqas şexs li vi derê heye ji min do bigir û here. Xwedê me ji ku derê dawet kir? Ez dixwazim ez wînim bîrê te, tu li ku derê bî, te bi çi rêk Mesîh nas kir? Wextê Mesîh te îxtiyar kir û tu were vê cî û çavê te vekir, ez dixwazim ez te re bêjim, di zil zirûfê teng de, wedê Xwedê ji me re ne ê meşekil, ne mişkilo ji heyatê me rake, bes dixwaze min û min û te re bêje, di hundir mişkilê de, ez te re dibêjim, La texef, li innî me'ek. Metirse, ez bi te re me. Xokê min, birokê min. Tehdîd nake, tehdîd nake mesîrê me di di hundir mişkilê de. Em nikanin, mumkin ez û tu ve nikanin mişkilê siyasî ne bi destê min û te ye. Wextê herb kirin kesê reyê min bir, no, kes reyê te bir. No, milan bi tiştê mezin nav kirin. Hîro em ji vê şûr dielimin, Xwedê bi me re dibêje, La texaf li innî me'ak, metirse li ennî ebtaro me. Ya Rab mişkilekê werin xeyrundin lê no ne muhim mişkilekê were xeyrundin, mişkile tu sîqet bike di hundir mişkilê do tu ne bi tenê ye. Ev ê şûr tar dikim heger tu bawermend e, heger tu mu'min e bi Yesû Mesîh. Key û Rîsalê dicizin. Û paşê dibêje bi min re hor bikin ê dû gendiva dibê çi? Yaqûb Yaqûb hoş xwe hebe, miletê min hoş xwe hebe. Wextê tirs were, wextê tirs têkeve hundir dilê we, wextê herb çêbe, wextê wî nizanin wîn kê çi bikin. Wextê her kesik ji we difikirê ekê qiçikê xwe ku do bim, ekê molê xwe ku derê bim. Heger gi şixul bisekinê em kê çi bikin? Heger gi herb were em kê ku do birevin? Dibêje Yaqûb ê yekê tu zanibê di zil vê zurfê teng do heta lew te nediye asta Roma. Ê didiyê la tetelefet. Û vê nuqta heba ji kerema te bê ser vê nuqtê pir terkîz ke. Heger gi şexsik tirsî bê çi dike? Tewetur vê re çê dibe, teşwîş vê re çê dibe û timî çi dike? Em gî ketine vê mewqifne ne? Heta lê em çûçik lê em mezin. Gi tiştî dibe? Sa? Dûr hevde difikir. Xêr teş xêre teşwîş e, tirs heye. Deng tê bes ez nizam ji ku der, bes tirs heye. Deng deng heye, eman tune ye. Xwedê hûr ma dibêje. Mizgînê Xwedê ji me re, rîsalê Xwedê ji me re. Bi vê halê meîşin. La teteleffet. Derdorî xwe pir mana re. Bes ya Rab herb e. Lûm ya bi tar dibêjim derdorî xwe mana re. Ya Rab mişkila mezin e. Derdorî xwe mana re. Derdorî xwe mana re. Derdorî me her tişt pîs çêdibe. Ez dixwazim hîro ez te re bêjim. Çi dêlê em derdorî xwe binirin? Vê pirsno. Hano ez we dibêjim her kes ji xwe pirs bike. Kê çi bibe? Ne bes wano. Mesîrê vê bajarokê çi bibe? Çi lew Bêrûtê tehdîd kirin? Çi lew hîvorî gotin Bêrûtê îxla kin? Giştekî. Hinek dibên Xwedê neke. Ha? Erê erê waqia. Ne bes wano. Ser musteqbelê qiçko çi? Hoqo me qiçik bi xwendin don paşê. Em herin Sûriyeyê mesîrê me çi ye? Hevgî dengê çi ye? Dengê tirsê ye o ne bes ano. Şixul ki çû bê. Molê me hoqa sol li vir çê kir ekê çi bê. Min zanin vê tiştgî çi dêle? Tu çi bike? Ha, tu li dûr xwe binirê. Tu li dûr xwe bi milo ono vê sibê ono em waqî bin. Hîro Xwedê me re dibêje Yaqûb, miletê min, dêro kurdî, berî giyo tu zanibê di ortê herbê de tu ne bi tenê ye, la texaf, metirse, ez bi te re me. Na, na, ez zirûfa re nakim, ez zirûfa re nakim, bes di zil vê zirûf de tekîd ke ez bi te re me. Ê dudiyê pir derdorî xwe mane re. Em ayet ke ji Încîl dixwînin û em 7000 îxbar dibînin. Û em teşwîş çêdibin. Em teşwîş dibin, di hindir dilê me de teşwîş e û di hindir dilê me de tirsek mezin heye. Hîro dêro kurdî, hîro miletê Xwedê, şebê Xwedê û heta ême ême dibîsin. Hîro hîro mizgîniyê Xwedê, hîro dengê Xwedê ji me re. Pir derdorî xwe mane re. Li herbê mane re, li zirûf mane re. Mesîh ê te dawet kir û ê çavê te vekir, hewê bi te re temam bike. Emîn, hona vê sibê em bavdor re tecîh bibin, em vê sibê bavdor re tecîh bin. Çûnê em timî hona derdorî xwe dinirin. Ka em çavê xwe ser vê tişt rokin dînin ser Yêsû. Em gî zanin Yêsû bi me re, em gî zanin. Em gî zanin Yêsû xweş e, em gî zanin. Em gî zanin Yêsû ke me himayet ke, em gî zanin. Bes îro we'dê Xwedê ji me re, sozê Xwedê ji me re, ê wano. Bes. Her carna em gî wano dixwazin. Yek piştî me hey hey şşt. Hoş xwe hoş xwe hebe. Ez dixwazim ez bar bêjim barê herbê giran e, barê tefkîrê me girantir e. Bes tu bifikirê. Bes tu bifikirê. Bes tu bi ser hev didê. Orta orta mîjî te qul bûye. Em kê çi bin û filan. Hev ne em ne qonderê vê borî ne. Mîzanin em qonder kîjan borî ne? Wek Yûsef dî çi hepsê do. Wek Yûsef dî çi hepsê do çavê min ser ke? Çavê min ne kî ca Firavun ke bon min ke. Çavê min a di vê zul zurûfê hatê ro der birokê min min firotin, birokê min min firotin. Firavun didî min e, didî min e. Ser min mehkeme, ser min mehkeme. Bes ez tiştekî tenkê zanim. Lew hevno gî naxeyrîn di zil vê zurûfê do. Çavê min ser Yêsû e. Çavê min ser Xwedê ye. Îro dixwazim ono em bi hevdu re bedelî ono çavê me timî ser vê qeraretet siyasî bê û ser ixbara bê û filan bê. Em dibînin siyaset vî dikirê, vî difroşê, vî dikirê, vî difroşê. Ka em çavê xwe dînin ser Yêsû di zil vê zurûfê teng de. La tetelefet. Ono ono dixwazim ono tu binirê, tu li şûrê Xwedê binirê. Yanî şûrê Xwedê ne ez quwetê didim lê şûrê Xwedê quwet dide. Yaqûb la texaf li'nî ma'ak. La tetelefet li'nî îlahek. Min li werê bîrê te. Sibê te çavê xwe vekirin, te her dengek bîst, te her ixbarekê bîst. Yaqûb min li werê bîrê te kî bi te re ye? Tu ne bi tenê ye. Sîqet bike. Ê Xwedê em îbadet dikin ne timsal e. Xwedê îbadet dikin tirbêgên di tune ye. Xwedê em îbadet dikin ne însan e. Xwedê em îbadet dikin ne beşer e. Xwedê em îbadet dikin ser Yesû el-Mesîh hatiye mişkirin Sûretullah. Xweş e dengê me dibîsê bi me re ye me ber nade. Hev we'dê gêndiye, hev sozê gêndiye. Emîn? Emîn? Şûrê piştgênde. Şûrê piştgênde dibêje La texaf li innî ma'ak la teteleffet li innî ilahuk qed eyyedtuke we a'antuke. Şûrê a'antuke çi ye? Ne bes Xwedê dibêje bisebir lê dibêje ez te re hur bikim jî. Xwedê ne bes bi me re dibêje bisebire a'antuke ez kir te re hur bikim. Vê mewdû çetin e, vê mewdû çetin e bes em ne bi tenê ne. Em ne bi tenê ne. Ez dixwazim ez te re bêjim pir zirûf derbas bî û Xwedê bi me re temam kir. Ê vê corê jî temam bike. Yaqûb tu ne bi tenê ye. Îro şîrê şorê Yaqûb roke novî xwe dîn ser. Ez bi te re me. Ena u'înak. Ez ê bi te re hore bikim. Emîn? Ê çorê toliyê ayetê dibêje çi? We'addatuke biyemîn birrî. Tu zanî we'addatuke biyemîn birrî yanî wextê şexsekê ger bê, wextê şexsekê ger bê û şexsekî din vê re hore dike. Sene dibêje re. Milo, milo ger nebe. Îro ez dixwazim ez te re bêjim heta lew em tirsîn, heta lew em tirsîn, heta lew vê sibê tirs di hindir me de ye, heta lew vê sibê tu pê li hesê tikê ger bê, ez dixwazim ez te re bêjim. Kesek heye li kêlak te ye û bi te re dibêje, Wa a'antuke wa addadtuke bi yemîn birrî. Ez te re me tu ne bi tenê, ez pişt im ji te re. Madem çavê te li ser min e, madem te extiyar kirime, çavê min li ser te ye. Emîn? Emîn ehebbe? Emîn. Em herin, em sekin Yesû el-Mesîh got çi ser vê mewdûê. Em herin Yuhenna, Încîlê Yuhenna, wîn ecizîn? Em ecizîn, Xwedê dilo zonîyo, gê tu ecizî tu bê no, Hallelujah. Amîn. Saet xwe ser tercîhê te. Di Yuhenna daw çor do Di Yuhenna daw çor do hev Mesîh deyn dike. Salîb nêzîk bûye, hedesê salîb nêzîk bûye, manê tu zonibe di vê îsah do, îsahê daw çorê ji Încîlê Yuhenna, telemîz sekinîne, telemîz tirs di hundir gendiyê de heye, mamostê mezin kê herê, eceb ekê çi bibe, eceb ekê me bigirin, eceb em kê xweş bimînin, eceb ê me dînî xwe xeyran dê em hen Efrîn, eceb ekê me çi bikin, eceb xwe donê me kê me qebûl. Eceb a ke milik bi me din, eceb a xeber dim, eceb a xeber nedim, ji hikmê a huskit bim, no ne ji hikmê a huskit bim. Hezar şor heye. Gum qendîlê mêşa ye. Nefs halê telemîza bî. Di Încîlê Yuhena de ayet yek hûn dibîjin hûn dibînin. Mesîh bi telem dîn dîn telemîzano di nav hevdu de deyn dikin, berî giya telemîz çi bûn? Tirsî bûn. Ê di diyê lebikî bûn, nizanin ekê çi bikin. Ê siyê û ê tewrî çetin, wan fehm nekir ekê çi bibê. Fehm nekirine. Ekê bi Mesîhkê çû here ser selîb û Mesîhkê çû robê, musteqbelkî mechûl e. Bes Mesîh bi gendiyê re dibêje çi? La tatarib qulubakum entum tu'minuna billah fe aminu bî. Wîn zanin la tatarib qulubakum milo tirs nekefê dilê we. Ne bes ano milo milo şûnê îman milo şûnê îman ê dilê we do milo teşwîş û milo xem û qiswet û tirs Nekefê dilê we. Mesîh heva bi kê re dibe? Mesîh bi kê re dibe vê şorê heba? Ti tilmîz e? Ti tilmîz e? Ge ti tilmîz e vê sibê Mesîh bi te re dibêje la tatarib qulubakum. Mesîh bes la tatarib qulubakum. Ez dixwazim hano Mesîh dibêje, Mesîh hano bi şekil hano bi şekil am hano wekî dibêjin bi luga el-ammî bi luga tişawere Mesîh dibêje ne muhim e kê çi bibe, ne muhim e wîn kê çi bibînin, bibîsin, ne muhim e wîn çavê we kê çi bibîne, ne muhim e wîn kê çi bibînin li ser selîb kê çi bibe wext kê pir çetin were, bes ê pir muhim e û di vê zil zirûfê ê teng de wîn çi bikin? Thiqû bî. Bi min sîqat bikin. Waw çi qo hel xwe hel xwe her kes ji me he xwe têke ê şînê telemîzo. Mesîh got min sîqat kin û hewno dibînin Mesîh pişê gendiyo di sale wê. Eceb hîn mef'ûlê vê dengkirin heye lê no. Mewqifek pir çetin bî. Em nizanin ekê çi bibê. Musteqbelek mechûl e. Bes timî çonîn bîrê xwe dengkirinê Mesîh. La tatarib qulubakum. Eger gi çi bibê milo bibê. La tatarib qulubakum. Mêlen tirs têkefê şûnê îmanê we. Entum tu'minûne billah thiqû bî. Îra dixwazim ez te re bêjim. Hûn ji kiftikê dilî xwe de bi Yesûa re webê. Çi nê lê hû vê sibê tu pê sîqat dikê? Ez pê sîqat dikim. Tu xêre ji ber gende ve difikirê. Xêre te xwe kirî şûnê gende. Me gi tişt textît kiriye û hozir e û em dibêjin sîqatê me bi te heye. Belkî vê tiştê me hozir kiriye ne gor meşîetê gendiye. Em ê lîstê xwe çêkin em dibêjin fedel tewqîeke ji me re. Belkî naxwaze hewhanokî. Bîrê şûreyê min hişk kirin nizanim. Carekê aîlok heba evê ixtîbar şexsî min 20 cakê aîlok anakî bi hevdû re rûniştiye û qiçik çîn ano xew kin, qiçik çîn hindirî din xew kin û deng pir makin tê, dengê dara pir makin tê. Qewîn vê şiûr dibîsin eva na yanî ne tiştekî eceb em gî vê şiûr dibîsin. Deng darb makin tê û dêk bi xwe tirsiya. Dêk bi xwe tirsiya got hela cokê herim ez qiçko sakim hindirî din. Çi saki? Bila edê qîzê gênde honu kî xew nokê no. Bi selam xew kiriyo. Destê xwe na ser porê gênde re vir got mama tu netirsiya? Got çimo? Tu ço konê xewkê? Ez nofikirim derve pir çi heye bes ez difikirim baba û mama li mal in. Ev tiştê tê lê ez xew kim. Bes baba ê baba û mama li mal in hîn herb e. Ne muhim e pir çi dibe bes sîqetê min heger baba û mama li mal in heger gi çi bibe wicûdekên diyo di mal de eman ji min re tînê. Wicûdekên diyo di mal de selam dike hindir dilê min. Heger gi mama û baba li wê xirfê ne Ez ê li hindirî din xew kim. Bes hîn deng heye. Ez zonim. Bes hîn herb nesekinî. Ez zonim. Bes ne pir muhim e derve çi dibe muhim e. Ez zonim kî di mal de ye. Mesîh bi telemîzê xwe re dibêje ne muhim e wîn kê çi bibînin. Muhim e wîn zanibin. Heta lew çiqas zerf çetin bê wext çetin bê tu ne bi tenê ye. Wî ne bi tenê ne ez bi we re me. Çiqo xweş e wekî vê qîskê. Asîfê timî heye, herb timî heye. Hev ferq mabênê şexsê sîqet dikê Xwedê vê re ye û şexsî Mesîh nas nake. Ez dixwazim ez te re bêjim vê sibê îl min sêr dikê û ez ji xwe sid li vi derê. Ez dixwazim ez te re bêjim heger gi Mesîh di heyatê te tune ye heqî te tu bitirsê. Û ez tar dibêjim heger te netirsê bitirs. A hemû vê sivê ama tune şurê Xwedê bîsin. Ez tar ez heqîqet tar we dibêjim. Ez tar we dibêjim binirin Mesîh tenkê vê soz didê, Mesîh tenkê vê waad didê. La tetarib qulubekum, milo dilê we xemgîn nebe, mil dilê we nêşê, mil dilê we tirs nebe. Lenî çi? Ez bi we re me. Hûra dixwazim ez tar bêjim kî bi te re ye? Heger gi Mesîh di heyatê te tune ye, Tu xwe bi kê tu piştê xwe tu mekin dike. Ternîmo kaya dibêje heger gi tu herî çor aliyê dinî, çor parça dinê gi tu bigere, tu kes wek Mesîh nabînê. Lenî tirbê giyo heye, tirbê giyo eşxas bîn mirin, kî kê te hîmaye dike? Kî kê bi te re bê? Çavî kê kê li ser te bê? Kê soz da te, kê we'd da te wekî Mesîh? Kê bi te re got ez ê te hîmaye dikim, kê bi te re got ez ê te mehfeze dikim? Ez dixwazim ez te re bêjim. Ne kes. Heger ki te hîn Mesîh qebîl nekirî di heyatê xwe de ez te re dibêjim hev fersend e ji te re. Ez tu we dibê, ez dixwazim ez te re bêjim tu bifikirê kî xêncî Mesîh dibêje wîn bi Xwedê sîqet dikin bi min sîqet dikin. Ez dixwazim ez te re bêjim kî xêncî Xwedê konê vê şor bike. Kî konê bibêje, kî pêxember konê bibêje, kî padşah konê bibêje. Heger ki sîqetê we bi Xwedê heye Bi min sîqet kin. Ez dixwazim ez te re bêjim. Mesîh hot ser vê erd sûretê Xwedê bî. Yanî yanî ex hemû dê bi çi tûnî sûretê Xwedê bî. Ez dixwazim ez te re bêjim Mesîh dibêje heger gewrîn dengkirinê min înan nakin. Li karê min binirin min çi kir? Kî kanê xêncî Xwedê guna af bike? Ne kes. Kî kanê miriya rake ji tirbê? Ne kes. Kî konê ji merî kûr ji qiçkik ji dêkê xwe bûye kûr e. Kî konê çava jêr çêkê? Ne kes. Kî konê kî xêncî Xwedê vê guneh e? Ne kes. Kî konê bibêje ez hew jiyana ebedî ez konim bidim? Ne kes. Kî konê bibêje ez konim gunê te av bikim? Ne kes. Xêncî Xwedê. Mesîh dibêje û min wa got û min kir. Tu li nîvê çi ye? Tu nîvê çi ye? Wî re dixwazim ez te re bêjim, li çor oliyê dinê gi tu biftêlê û tu bigerê. Heger gi Mesîh di heyatê te tune bê, tu bi herbê nemrê, tê bi xem û qisweto bimrê. Lenî dervo alem pir bitirse. Pir eşxwesin hebîn çîçik perey xwe hebîn çîn Dubey. Û gotin Dubai heyat ebediyê ye. Bes Xwedê Şerqul Ewsat gî hezan. Xwedê Şerqul Ewsat gî dihezînê. Em sakin çiqas eşxas kê dibêjin gê werbin. Ez dixwazim ez bibêjim vê sibê eheba. Telemîz hona bi Mesîh re derin selîb. Wîn ci difikirin? Ne qoloytir bî Mesîh bigoto heger gi wîn tirsîne milo selîb tune bê. Ez dixwazim ez bar bêjim tirsê telemîzo selîb laxo kir? Eheba. Ehdesê selîb ê çetin tirsê gêndiyo laxo kir? No? Ekîd. Selîb kê hebe, ekê hebe. Wîn kê bê meşhedî bibînin, wîn kê bibînin. Bes wîn zanin îman çi ye? Îman di zil vê zirûf ê teng do. Wîn ji bîr nakin. Ez baro me û ji bîr mekin. Heger ki sîqetê we bi Xwedê heye, wîn îman dikin Xwedê heye û wîn sîqetê we bi Xwedê heye, Mesîh dibêje bi min sîqet ke. Yani binirin, ku em bi hevdura binirin, vê ayet binirin, La tatarib qulubekum, entum tu'minune billah fe aminu bî. Ez dixwazim hûr ez te re bêjim, tu ne, tu ne bawermend e. Tu ne bawermend e, tu Mesîh nas nakî, tu îman dikî Xwedê heye? Ekîd. Ez dixwazim ez te re bêjim. Mesîh qesdan di vir re negot, entum tu'minune bil ab. Yanî fikrê gêndiyo jî Estağfurullah azîm çû Xwedê sêne û keza. No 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 entum tu'minune billah? Erê. Wîn wîn înan dikin Xwedê kaya wîn îman dikin no Xwedê kaya û bar erê bi min li min binirin bi min sîqat dikin. Hîra dixwazim ez te re bêjim heger gi tirs di hindir dilê te de heye û tu nizanî tu kê çi bê û tu darê vir û tu darê wir tu darê wir Mesîh te re dibêje ez heme ez hozir im ez xweş im. Hîro tu konê banê kê tu konê ban Mesîh kê. Tu konê bon Mesîh kê. Mesîh te dibêje min sîqat bike. Hêro eşxasê perê xwe ne tirsiye. Û eşxasê perê xwe tune ne dîsa tirsiye. Û eşxasê zengîn tirsiye. Û eşxasê merî fiqare gî gî tirs di gi daro heye. Bes hêro ez dixwazim ez te bêjim. Heger gi Mesîh di heyatê te tune bitirse. Li enî dûrbînî Mesîh silametî tune ye. Weh kesik heger gixêncî wî soz bi me do, we'd bi me do, me înon kiriwe. Emîn? Emîn ehebbe? Di ayetê 27 do em ê vê ayet xîtim bikin please. Nefs îshah ayet 27. 27. Kam hona bi hevdû re bixwînin vê ayetê jî ehebbe? نفس حال سلامي أعطيكم سلاما أترك لكم سلامي أعطيكم ليس كما يعطي العالم أعطيكم أنا میزانن سلامتی عالمی چیه؟ ممکن چیچک پره بتره چیچک سلامت دل تا هبه وقتیه ممکن چیچک ملکه تا هبه سلامتک وقتیه سلامتی مسیح بده ne wekî silometîya alem bide. Çi til silometî ye te di herbê de bê û vê selam di hindir te de bê? Emîn. Heger gi çi bi milo bibê ez sîqet dikim Xwedê min bi ber nodê. Selam ser malê min, selam ser aîlê min. Kîjan pere konê vê selam bikire? Wîn dibînin Mesîh negot Allah ya'tîkum selam? Got kî selam didê we? Kî konê selometi bidê xêncî Xwedê? Hîro ne gerek e tu ji xwe pirs kî Mesîh çû ser xwe vê şûr dibêjê, Selamen utruku lekum, selamî u'tîkum, leyse kema yu'tîl alem. Ne wekî alem difikirê selometi û ne wekî tu mumkin ez û tu bi hercan em difikirin heger gem hem vî cî selam kî hebe heger gem hem vî cî no. Mesîh dibêjê selam ê ez bi te dim Di zil, zurûf, ê mişkile û ê wextê pîs ê tu tê ro derbas dibê, selamen utruku lekum. Ne wekî silometî alem ê tu pê difikirê. Û ne bes wano dîsa bi telemîzor dibêjê, La tatarib qulubekum. Ne di dilî bin. Yanî herbê do pir qulo ye mu'min di dilî bê. Hûra dixwazim wano vê sibê em ke miletê Xwedê vê sibê me ternîm dikir. Ku werin bi hevdu re ey gelê Xudan, hana em heqîqî bin, şefaf bin. Ne em hatin kinîsê, me destê xwe rakir, em bê emîn, sîqetê me bi te heye û em derin dervo jî xem û qiswetê dinêkê me bixwe. Em bi filan tiştî difikirin, filan tiştî orta serê me peqiye. Eceb ekê çi bê, eceb ekê çi bê. Ku hana vê sibê em bi hevdu re rabin, ehebe ji kerem we bê. Ku ferqê ternîm, hana vê ku ternîmikê em kê bi hevdu re pê dinê. Haleluya. Ku vê sibê hana Emma el-abidun el-heqîqiyun feyabidun bir-ruh wel-heq yescidun hûn bir-ruh wel-heq heto eşxasê li me sêr dikin eşxasê êd li cenûb xwe ku birokê me kinîsê cenûb ê çûne Sûriyê ku hino vê sibê em we'dê Xwedê wînin bîrê xwe ku hino em gî çavê xwe bigirin ji kerem we be hino vê wext em bi hevdu rol mêkin Selamen utruku lekum selamen a'tîkum Selamî a'tîkum leyse kema yu'tîl alem a'tîkum ene. Silometiyê Mesîh ne wekî silometiyê alem bidê. Îro dixwazim hûn te çavê xwe girtiye. Tu mihtoc vê silometiyê ye. Tu bêjê Mesîh. Mesîh min destê xwe pîşê te vekiriye. Selamen a'tîkum, selamen a'tîkum. Hano vê vê sibê vê sibê em dixwazin em bavdurulmêkin heta miletê me Ê miletê me li Libnanê û kê vegerin Efrîn, miletê me û li Hesekê kê vegerin Efrîn. Ez dixwazim ez bar bêjim lew em vegerin Efrîn bes gi silometiyê Yesûa el-Mesîh li ser bajarê me tune bê, silometiyê siyasetê vir e, silometiyê pero vir e. Selam tune ye xêncî wê silometî hew bi me dê. Selamen utruku lekum, selamî atîkum. Ka vê sibê tu kê şexsiyen bi Yesûa re bibêjî çi? Heta tu bo mu'min e, tu ne mu'min e, tu bawermend e, tu ne bawermend e, hino vê sibê te xemê çi xoriye, te qiswetê çi xoriye vê sibê hino destî xwe ka ma dero vekin hino heqîqî be bibê Xudan min qiswetê vê tişt xoriye, Xudan ez bi vê tişt difikirim, ez rico ji te dikim ya Xudan tu vê tirsê ji hindir dilê min derxê, ez sîqe dikim tu bi min roya. Erê ey Xudan ez şorê te înan dikim û ez şorê te î'lan dikim. Şixul sekiniye erê ey Xudan ez. Ez zanim şixul sekiniye bes ez înan dikim tu hîn bi min re ye. La texef, la texef. Metirse ez bi te re me. Ez ê bi te re hurû bikim. Tu ne bi tenê ye. Tu ne wekî şuûbê din e. Tu hat kinîseyê te Yesûa nas kir û Yesûa heyatê te xeyirand û çavê te vekir. Emma kullezîne qebilûhû fe'atahum sultanen en yesîrû ewladullah. Tirskonê me ji Yesûa bi dûr xê hîro ez dixwazim ez ser bêjim Yesûa li nîvê me her kesekî ye. Yesûa li nîvê me her kesekî ye. Di zul vê zirûfê teng de em darin cem kê? Em darin cem kê? Bifte li cem kîtabê xwe yê muqedes, kîtabê te yê muqedes di hemîzê xwe ke û rûbirû bixwîne. Ji Yesûa va nêzîk be. Heger gi tu dûr e, exbar te nêzîk nake. Mumkin vê fetrê tu dûr e, vê fetrê wextê te şexsî bi Xwedê re tune ye, vê fetrê tu Încîl naxwînê, vê fetrê tu teşwîş bûye. Selamî etruku lekum, selamî atîkum. Alem nikonê vê tişt bi we dê. Alem nikonê îhtiyacê we bi we dê. Alem nikonê selam bi we dê. Alem nikonê we xelos kê. Bes di vê zir zirûfê teng de la teteleffet. La texaf ene maak. La teteleffet. La teteleffet. Hîro çi dêlê em derdorî xwe binirin. Hîro me qiswetê çi xoriye. Hano bi şekil şexsî dilmêke. Hano heba. Hano her şorik bi sidiq dertê Yesûa dibîsê. Yesûa hano îro nov me de ye. We'dê gende heger ku di du sê wîn kom bibin ez nav we de me. Hino jê re xeber da şexsîyen ya Reb ez ji vê tişt tirsî me. Ya Reb min qiswetê vê tişt xwariye. E'in edem îmane ya Reb e'in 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 tu îmanê me bilind bike. Îmanê me bilind bike di vê herbê de îmanê me bilind bike di vê teşwîşê de ya Reb ya Reb Yesû ya Reb Yesû ya Reb Yesû ya Reb Yesû ya Reb Yesû. Ya Reb Yesû qusûrê muaf ke ez mu'mîn im bes vê fetrê ez pê dihesim ez pir dikim pit pit ya Reb zirûf çetin e. Ez zanim tu bi min re ye bes zirûf çetin e ya Xudan. Wek Dawûd gotî ya Reb min e'maq qelbî saraxt we Reb istecabe lî. Tu pê dihesê tu mehmûm e. Hiro Yesuwa bi te re dibêje, La texaf, la texaf, tu ne bi tenê ya. Musteqbel mechûl e ya Rab, em kê li vir bimînin, em kê herin em nizanin. La texaf, qîzê min metirs, lawê min metirse. Ez xweş im, ez bi we re me, heva we'dê min e. Wî ne bi tenê ne, wî ne bi tenê ne, ez bi we re me. Yesuwa Mesîh xweş e, ez bi we re me, ez we ber nadim. Wek wîn ser qiçkê xwe tirsîne, wek wîn xemê qiçkê xwe dixin, ez jî bi we re me. La texaf, metirsin. Ku her yek kesek noma çavê xwe girtiye em vê ternîm bi hevdu re bibîsin û heta ternîmê xelos dibe ez rica ji we dikim kes çavê xwe van mekin. Wextek şexsî bê mobinê te û Yesuwa va. Wextek şexsî bê mobinê te û Yesuwa va. Em elom bikin. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ey Xwedayê min ê lazima li erdê silayê te me. Her tişt heye din dê dil da bandekê hêviyê te me. Ey Xwedayê min ê lazima li erdê silayê te me. Her tişt heye din dê dil da bandekê ez hêviyê te me. Tu pîrozî û tu hêja ye. Hallelujah. Tu her timî bi min re ye. Tu pîrozî û tu hêja ye. Tu her timî bi min re ye. Ey Xudan tu hêja ye. Tu her timî bi min re ye. Ey Xudan tu hêja ye. Tu her timî bi min re ye. Li dinyayê kî belavo İncîla pîroz ronî ye. Li dinyayê kî belavo İncîla pîroz rastî ye. Li dinyayê kî belavo İncîla pîroz ronî ye. Li dinyayê kî belavo İncîla pîroz rastî ye. Tu hêvî ye û tu ronî ye. Tu Xwedê rêk û rastî ye. Tu hêvî ye û tu ronî ye. Tu Xwedê rêk û rastî ye. Ey Xudan tu hêvî ye. Tu destpêke û tu dawî ye. Ey Xudan tu hêvî ye. Tu destpêke û tu dawî ye. Ey Xwedayê min ê lazima li erdê zilayê te me. Her tişt heye di hundirê dil de bandekê hêviyê te me. Ey Xwedayê min ê lazima li erdê zilayê te me. Her tişt heye di hundirê dil de bandekê hêviyê te me. Tu pîrozî û tu hêja ye. Tu her timî bi min re ye. Tu pîrozî û tu hêja ye. Tu her timî bi min re ye. Ey Xudan tu hêja ye. Tu her timî bi min. Hêjaye. Tu her timî bi min raye, ey Xudan tu hêjaye. Tu her timî bi.